Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn ku herdem tewara xelkê hejar û kêmderamet çûye û bûye xwedanek ji bo kesên bêxwedan, di van kewdanên berteng jî de ku qeyranên darayî û aborî bersîngê hevwelatiyan girtîne û bi helkefta hatina cejna qurbanî, harîkarî bi ser 150 xêzanên pêtivî li sinorê parêzgeha Duhokê belav kirin ku pêk hatibûn ji kerestên serekiyên xwarinê. Vî mewsimê xêrê û dehkêt heciya û em ê beref cejna qurbanê veçîn. Ya rastî cihê hindê ye ku fexr û şanaziyê ye ke Xwedê tewfîqa me dayî wekû dezgehê bexşîn yê xêrxwazî em harîkariya xelkê xwe bikeyn yê hejar û yê kêmderamet. Vê carêş projeyê me dabînkirina erzaqê cejnê bû, cejna qurbanî bû nizîkî 150 mala. Yê di nav bajarê Duhokê û dewrûberê bajarê Duhokê. Taban ev e bi harîkariya xêrxwaza Xwedê ecrê wan mezin ket bi taybetî van rojêt mubarek ke înşallah teala emel salih we înşallah bi wan dê muzaef hête hesêbkirin. Kesên ku ji vê harîkariyê mifadar bûyn pesna rolê dezgehê xêrxwaziyê bexşîn dikin û duayên xêrê jî bi wan kesên xêrxwaz dikin yên ku harîkariya bexşîn dikin. Û ew jî bi rêya xwe digihîne xelkê hejar û destkurt. Ev e harîkariyeka mezin e vê gavê tête kirin nisbet vî wextî û vê nexweşiyê û vê kêmbîna miaşî û alemekê û hemî kes vê gavê feqîr bîtin, zengîn bîtin ket. Madem ket ev xêrxwaziyayê tên. Em memnûnê tu anî ku harîkariya me dikin. Înşallah Rabbel Alemîn xêra we xirê mezin ket. Xwedê alem alem geleka pê diviye. Xwedê alemê pare nemane, alemê şûl nemaye. Hema ez ji yek dikandar im, Xwedê wekîle şûl nîne, şûl gelekî bê serûber bê. Ev e tiştekî gelekî baş e, gel feqîr û jara dikin. Hindeka vê ve nan mala we veniye, hindeka tiştek mala we venema. Ev e tiştekî gelekî baş bû kiri. Û Xwedê xêra hewa hemiya min nivîsît û yawa jî yê ev tiştek kire. Bankxwazek jî pêngavên bi vî rengî bi giring û pêtivî dizanît. Nexasime kawdanên niha yên ku xelkê Herêma Kurdistanê keftîne tê de û roj bo rojê rewşa wan berev xirabtir vediçît. Ev zirûfê ku miaş ney û alemê pare ney û alem bêşol pêtivî ye harîkariya va bêt kirin. Her kesê harîkariya va bike, çi munezemek be, çi hindek mirovê zengîn bin, dewlemend bin, xêreke ezîm e bo ew pêtivî ye harîkariya feqîr û hejarê di miletê xwe bikin. Xwedê Teala Subhanehu we Teala emrê me kiriye di Quranê de em xêra bikin, em sedeqa bidin. Rebbil Alemîn dibêjit, Wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuhu we huwe xeyrur raziqîn. Xwedê Ezze we Cel dibêjit, Ey gelê ebdêt min û nîne her tişteka û binifiqînin bi xêr, bi duristayî xêr û sedeqa ji malê xwe bidin, îlla Rebbil Alemîn yê bi we bedelê pêş ve bidit we li dinyayê û li axretê jî xêrêt mezin bi we hene li dev Xwedê. Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn ku herdem destekê horîkariyê emîn bûye di navbera xelkê xêrxwaz û kesên pêtivî de, di mawê qedexeya hatinûçûnê û meha Remezana pîroz de, harîkarî gihandîne 14,000 xêzanan û bo cejna qurbanî jî harîkarî gihandiye 2000 xêzanên dîtir da ku bi dilekê xweş cejna xwe derbas kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.